Bîner û guhdar û şopînerên Dengê Emerîkayê ji Qamişloyê dembaş. Di vê hevpeyvîna taybet ya Dengê Emerîka li gel Birêz Aldar Xelîl, endamê Desteya Hevserokatiya PYD'ê. Birêz Aldar dembaş. Dembaş, Selamet. Spas bo vê derfetê. Spas xweş. Em ji nûçeya a herî germ di kolana Kurdî dest pê bikin. Ew lihevkirina partiyên Yekîtiya Niştîmanî Kurd û Encûmena Niştîmanî Kurd ENKS ku hat ragihandin ji xwe îro jî daxuyaniya wê a nivîskî ya hevbeş jî û dîmenên wê jî hatin belavkirin. Yanî berê wê jî hinekî alozî jî hebû û ji nişkan ve ev lihevkirin hat derxistin. Yanî gelo di wan dema Kurd de çi guhertinên dramatîk çêbûn ku ev lihevkirin li hat çêkirin? Qonaxa duwemîn me got êdî wisa nabe. Em wek PYD bi tenê nikarin berdewam bikin û destpêkê jî me gotibû. Me gotibû eger destpêkê em PYD bikin bes qonaxa duwemîn divê partiyê di me re bin wan jî gotibû temam. Li ser vê derbasî em derbasî dema em derbasî pêvajoya duwemîn bûn êdî partiyê din tev em bi hev re ji xwe ev partî 25 partî ne em bi hev re navê kutlame Partiyên Yekîtiya Niştimanî Kurd e. Û bi vî navî em derbasî diyalogê û mufawedata bûn. Bi rastî destpêkê wan biradera wisa ji bo merselê nav kirin pirsgirêk. Yanî digotin bila dîsa nav çawa be, nerîna wan ew bû tenê PYD û partiyên pê re. Ê me jî rast nedît û piştî guftugoyan, piştî ku ew terefê navbertiyê dikin him birêz Mezlûm Ebdê him terefê Emerîkî û hinek yanî hêzên Kurdistanî ez bawerim ew jî ketin dewrê, di encam de hat qebûlkirin. Yanî ew pirsgirêk hat derbaskirin. Dema pirsgirêk hat derbaskirin me dîs dest bi hevdîtina kir û di van hevdîtina de me xwest ke em êdî wek gavek destpêkê piştî ev şeş sal in Em li hevdû rûneniştine û ev şeş sal in wisa pirsgirêk komî ser hev bûne. Destpêkê wek lihevhatineke giştî yan jî dîtberiyekî dîtineke wisa wek nêzîkî hev wek gava destpêkê em bidin nîşandan bila em ji wê pêvajoya pirsgirêkan em îdî bi noxte bikin. Ji bo ku em êdî bi ruhekî din, bi bi hêzek cuda, bi faktorên cuda em dest bi diyalogên pêşerojê bikin. Li ser vê wek em dibêjin bi erebî tefahum ewelî. Me li hev kir, me got em tefahum ewelî çi ye? Navê me ev e, navê te jî ev e. Em ev partî ne, hûn jî ew partî ne. Yanî endamê tê partiya ne kesê ne, partiyên Yekîtiya Niştimanî Kurd e ne. Wekî din mebdeyek esasî heye ke em van diyalogên ku rojên pêşiya me çêbibin wê ne ji sifirê dest pê bikin. Wê ji li ser esasê peymana Duhokê ya 2014 em ê ji wê dest pê bikin Heta roja îro bêguman pir tişt hatine guhertin, hinek mijarên ne wek hev hene, hinek mijarên rewş hatine guhertin, lê herî kêm em dikarin yanî ji wir dest pê bikin. Ji xwe yanî derfet daba min ev pirsek di vir de heye yanî qonaxa duwemîn wê ne hêsan be. Yanî her kes veya dibêje û zehmetiyê xwe jî hene. Zehmetiyê wê jî dema pirsa warên leşkerî û ewlekarî û aborî û îdarî, rêveberî tê kirin. Yanî ji xwe ev ya derbasî naveroka hevkariyê dibe ya lihevkirinê dibe em bêjin. Gelo partiyên Yekîtiya Niştîmanî Kurd yanî ew yên wek PYD û hevalên wê di rêveberiya xweser de jî qebûl dikin ku dîs carek din van mijara nîqaş bikin û hûn vekirîne ji bo hinek guhertina? Ana dizane em wextê te got nîqaş Nîqaş gerek herdem me re jêrvekirî be. Yani çi dibe bila bibe, îro roj pratîkek hatî meşandin, tekoşînek hatî kirin, şoreşek tê kirin. Di nav vê şoreşê de sazî tên avakirin, berxwedan tê kirin, destkeftî hene, rêvebirî heye. Evana tev çêbûne. Lê bêguman hêjayî gog mere hinek tişta pêş bixe, hinek tişta nerînin ji bo wê hebin, di hinek mijara de dibe ku guhertin jî bên xwestin. Yanî gerek tu carî ne tenê ana, mere tu carî negirtî bi ji bo munaqeşekirin û guhertinê. Û Partiyên Yekîtiya Niştimanî Kurd tu kes ji wan nabêje em qebûl nakin munaqeşê. Lê di encama wê munaqeşa ku çêbibe em ê çi li hev bikin Ew mijareke zû ye ez ana ser biaxivim. Yanî dibe ku ew birader pêşniyarîna bikin, ji mafê wan pêşniyariya bikin û ji me jî tê xwestin em guhdar bikin. Lê ji mafê me jî ku hinek tiştan. Belkî em qebûl nekin, hinek tiştan em qebûl bikin. Ev heye jî dimînin ser diyalogê. Û usûlê diyaloga wisa ne. Maxtê gi berî dest pê bike gi te gotibe wê ev heye wisa be, ev heye wisa be çaye diyalog ne lazim e. Pirsek di vir de heye yanî te dît li Bakur û Rojhilatê Sûriyê ev proje ne tenê ne herêmeke kurdî de yî û partiyên ku niha bi hevdû rûtinên partiyên kurdî ne. Hevkarên we di rêveberiya xweser de yê ji pêkhateyê din çi xiristiyan bin çi ereb bin. Yek, çawa li vê hevkirina kurdî dinerin? Gelo tirsên wan hene? A din jî gelo ew pirsên rêveberî û leşkerî û ewlekarî wê tenê mijarên girêdayî herêma kurdî were nîqaşkirin ya giştî Bakur Rojhilatê Sûriyê? Zana ana te tiştekî giring got. Yanî ev rêvebirî ne tenê em tê de ne. Ne tenê Kurd in. Tamam em ji bo çareserkirina pirsgirêka Kurd û doza Kurd û ji bo mafê gelê xwe em tekoşîn dikin. Lê ev nayê wateyê ku em pêkhatiyê din inkar bikin. Ew jî hene û ew jî şirîkê me ne di nav vê rêvebiriyê de ne. Û ji bo me pir giring e û ew jî nerîna wan hebe. Lê ana em çi dikin? Ana em wek terefê Kurd. Yani em wek terefê Kurd nerînê xwe dikin yek. Lê em nikarin wextê me nerîna xwe kir yek em bêjin wê rêvebirî wisa be, wê hemû tişt wek me bibe. Divê em wê çaxê ji wan terefên şirîkê xwe re bêjin. Em bêjin va bine em wek Kurd di cebha Kurdî de nerîna me ji bo vê mijarê ev e. Lê dibe ku ew şirîkê me hinek tişta ew jî qebûl nekin. Ew jî ji ber vê ez dibêjim yanî wextê ku îtîfaqa me Kurda çêbibe hinek mijar hene di wir de di nav hevdîtina de em ê bînin ziman ku hinek mijar hene gerek em bi hev re êdî bi meselen rêvebiriyek heye. Em bi vê rêvebiriyê munaqişe bikin. Meclisê zagonsaz hene. Ev meclisana divê nerînê wan bên girtin. Lê beriya ku em herin nerînê van terefê din bigirin, divê em Kurd nerîna xwe bikin yek. Armanca me jî ev e. Ana ev ên ku miletê ku li vir jiyan dikin, di herêmê tevahî de tu kesî ji wan ku şaş nêzîk bûyî yan jî me bihîstî ku yek ji wan berovacî nêzîk bûyî tune. Her kes kêfxweş dibe pê. Her kes pir kes li me digerin dibêjin em vê gava wan pîroz dikin, em dixwazin pêş bikeve. Ji ber ku em dizanin ew wilo ji me dibêjin. Divê em dizanin wextê ku tîfaqa we pêş bikeve ev destkeftiyên me jî wê bên parastin. Yanî ew jê neadizin. Lê hinek teref hene jê rehetsiziyê xwe anîn ziman ew kesên ku li Tirkiyê jiyan dikin. Di bin siya tîlafê de yan jî ne di hundirê herêmê de ne girêdayî hêzên derve ne. Ê ewana bêguman ewana ne tenê vê tîfaqê naxwazin. Esasen ew naxwazin ev herem tev bi vî rengî jiyan bike. Ew dixwazin ev herem tev were dagirkirin destê Tirka yan destê hêzekê din û naxwazin sîstemek demokratîk were avakirin jî. Di hevdîtinên kurdî-kurdî di vê carê ji xwe hevdîtinên kurdî-kurdî û diyalogên wê bi xwedî dîrokekê yanî ji Hewlêr yek û di du û Duhok û niha jî em em derbasî hevdîtina Hesekê dibin yanî û rola Amerîkî li vir cuda ye û gelo Amerîka tu çawa rola wê dinirxîne û Emerî hûn Amerîka riş de cidî di pêkanîna ku bibe garantorê pêkanîna lihevkirineke kurdî-kurdî. Mijarên bi vî rengî beriya her tiştî ji bo ku ev îtîfaq çêbibin gerek e her du terefên girûnên ge ew cidî bin. Ge wextê em cidî bin û em her du teref yanî ge em bi biryar bin, ge em îtîfaqa xwe bikin û em bi biryar bin ge çi kêmanî yan jî çi tiştê ne wek hev bên pêşiya me em her tim çareseriyê bigerin, em pirsgirêka dernexin, ew terefên ku dibin alîkar wê çaxê rola wan dibe a duwemîn. Lê wextê ku ge em cidî bin û em van pirsgirêka tevaw bikin, bêguman helwesta wan jî xwedî bandor e. Helwesta wan çawa xwedî bandor e? Ge pirsgirêkek derket dibin alîkar ge çareseriyek orte jêr bibînin. Di van rojên derbasbûyî de me dît, yanî him General Mezlûm Ebdî him jî terefê Emerîkî dema pirsgirêkek derdiket nedisekinîn. Yanî bi her du terefa re her tim 24 saetan nav têkiliyê de bûn, çawa çareseriyekê bînin. Me di wir de fêm kir ge pir cidî ne. Yani cidiyetekî vî îşî tê diyarkirin. Pirsa min dawî di mijarê li diyaloga kurdî-kurdî de ev e, gelo hinek şopîner dibêjin yanî û we jî bi xwe li ser Twittera xwe de jî nîşan kiribû ev merselankê. Lihevkirineke kurdî-kurdî dibe ku bibe bingeha laşekî siyasî ya opozîsyonê nû. Hinek mijarên wek ê Qahîra tê ziman, Heyeta Tefawut tê ziman, derketina enekesê ji ji îtîlafê tê ziman û heta guhdaneke erebî jî bi vê mersela. Diyaloga kurdî kurdî heye. Hinek wê jî dibêjin guhdana dewletên erebî bi taybetî Xelîc jî û Amerîka jî bi vê meselê ji ber ku giringiya wê di vî warî de heye. Hûn çawa ve dinirxînin? Hemû welat û cîhetên derveyî cebha Tirkî bi vê kêfxweş in. Ji ber çi? Ge ev gav pêş bikeve îdî cebha demokratîk pêş dikeve. Yanî îdî wê çi em dikarin him menaseyê Qahîra jî û him ê heta terefên din ê gog di nava wê de yan jî ê gog derveyî cebha Tirkan e li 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 Moskow dibe, li heta hinek jê Ewropa jiyan dikin, hinek jê li welatê din ê Erebî jiyan dikin. Evana tev wê bibînin ku eniyeke demokratîk pêş dikeve di bin pêşengtiya Kurda de û bi taybetî dibînin ku proja me projeyeke Yekîtiya Sûriyê diparêze, hevgirtina gelê Sûriyê diparêze û pirsgirêka Kurd jî çareser dike. Yanî na bi sedemê perçekirina Sûriyê, na bi sebebê ku Sûriyê xerab be, berovacî wê Sûriyê komî ser hev dike. Kesên demokratîxwaz, kesên aştîxwaz, kesên bi rastî berjewendiyên gelên Sûriyê dixwazin bi vê kêfxweş in. Ez bawer im wê heger bi vî rengî bimeşe wê bandorekê li amadekariyên Kongra Qahîre jî bike. Ji ber esas berî gem dest vê pêvajoyê bikin amadekarî dihatin kirin ji bo Kongra Qahîra. Ev merselê veyrusa korona û hinek mijar derketin rojevên siyasî jî hinek cuda çêbûn wisa taloq bû. Esas berê jî amadekarî dihat kirin. Weke got jî heta ji merselên Cenêvê, merselê Komîsyona a Destûrê binivîsîne, di vana de wê bandor bike. Yanî wê eniya a ku çareseriya demokratîk dixwazin wê pêş bikeve. Em derbasî beşê dudwa dibin yên hevpeyvîna xwe. Em bêjin di heman roja ev hevpeyman navbera diyaloga Kurda çêbû jî bûyerek din pir mezin bi serê Sûriyê tê, ew cezayên Qeyserê li ser rejîma Sûriyeyê. Li gorî zimanê wê nî fermî li ser rejîma Sûriyeyê û çi kesên têkildar, çi şirket bin, çi kes bin li yên ku têkiliyê û piştgiriya rejîma Sûriyê dikin. Wek rêveberiya xweser berî niha we ragihand hûn ê leyra Sûrî neguherin. Yanî hûn teamulê bi leyra Sûrî nekin. Yanî we ev heya gotibû. Li alîkî din jî hin tedbîrên hene ku hûn bandora sizayê Qeyserê li ser herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê sivik bikin. Ana dibe ew daxuyaniya Mûsa piçekî alîkî wê yanî tam deqîq ne wisa bû. Ji ber me got yanî rewşa heyî ana dest me di lêra Sûriyê. Yani dest me di başqa alternatîf tune ne. Mînak ez bêjim ana navendekî me ku dolar ji mer bê tune ye. Navendekî ku emlak din, perê welatekî din ji mer bê tune. Mînak ana heger em biryar bidin em bêjin em ê perê filan welatî bi kar bînin. Mane divê em herin bankayê bi pera wê wê em lê bikirin bînin têxin sûka xwe. Wê kî bîne? Yani ew derfet tune ye. Ana tiştê tenê dest me de em di hundirê Sûriyê de ne perçakê Sûrî ne lêra Sûrî heye. Û lêra Sûrî jî qîmetê xwe nema. Û piştî viyan cezayê han ji xwe li derve nema tê bikaranîn. Kes nema ti qîmetê dê. Nema tişkî pê dikeve. Îdî ana em bixwazin tiştekî ji herêmê re bikirin ji derve bi lêra Sûrî kesek nema ew dike. Ê derve wê bê çi wê bê ka perenê derveyî lêra Sûrî. Ê rewşeke vê rêvebiriya xweser heye. Ne benkek wê navendî heye. û ne jî emlak wê taybet wê heye û ne jî çavkaniyek wê yî ku givan perên welatê din ji xwe re peyda bike. Ji ber vê zehmetiyekê bikişîne. Erê Amerîkî dibêjin ev cezayê Qeyserê tenê heremên di bin serweriya rejîmê de ye û tenê kesên alîgirê rejîmê û nizanim çi. Lê mane em hîn perçak Sûrî ne. Û hîna me emla wê jî bi kar tînin, perê wê jî bi kar tînin. Û hîna piranî tîcareta me bi hundirê Sûriyê re ye. Yanî bi derveyî Sûriyê re Dan û sendina me tîcareta me zêde tune ye. Û bi taybetî ji xwe ji ana pê bû hîn kêm bibe. Ji ber îdî tu bi derve re bixwaz bike divê dolar bi wan dolar jî bo qeysî tune. Yani pirsgirêkek e. Wê ev ceza îdî asta rejîmê derbas ke. Wê wê bandora xwe li tevayî jiyana gel bike. Û wê ne tenê heremên di bin desthilatdariya rejîmê de. Wê bandorê xwe li herema me jî bike. Her çi xweysî rêvebirî dixwaze çarakê bibîne, alternatîfna peyda bike. Feqet gerek em ji bîr nekin wê bandoreke pir cidî li ser herêma me bike. Em qanûna Qeyserê tu bawer î ku wê rejîma Sûriyeyê bîne ser masa danûstandina? Na, rejîma Sûriyê ji xwe esasen yanî ji bo rejîmê bil'ekis belkî wê xurt bike jî wek rejîm. Wê tadê li gelê Sûriyê bike ne rejîmê bike. Ma rejîm berê jî ji 2011 heta niha. Tu wilo bi dan û stendinên fermî diriya bankayên fermî re û diriya hesabat û şerîkatên xwe re dan û stendin derve nekiriye. Bîner û guhdar û şopînerên Dengê Emerîkayê em giyan dawiya hevpeyvîna xwe bi birêz Aldar Xerî re. Heta hevpeyvîneke din bimînin di xêr û xweşî de.